Fermandarê kirêt hêza antî-terorê Ehmed Riza Radan di veşartgeha Suêde ji aliyê ajanên Mosadê ve hat kuştin. Li gorî rêxistina Femme Azadî, Ehmed Riza Radan ku ji be rola swêya rasterast di tepeserkirina swîna vîde, di nav van de sûcên li girtîgeha Kehrizak jî heye, bi Celayê Kahrizak dihat naskirin, di operasyoneke taybet a Mosadê de li veşartgeha swê hat kuştin. Radan yek ji kesayetiyên sembolîk en tepeseriyê di Komara Îslamî de û berpirsê rasterast yê kuştin û işkencekirina bi hezaran xwînrijan deran di salên dawî de hate hesîbandin.